Bînerên Ajansa Xanî demê hew baş bîtin, lê parêzgeha Hewlêrê biryarek ji layê dadwerekî hatiye dan ku bîk nahête meherkirin divêtin pisûla zêrê gel de bîtin. Em dê boçûna hewlatiyan derbarey vê babetî wergirîn ka aya ev çende çenda cihê xwe de ye û eger ev biryare li Duhokê jî bihête bicihînan dê ya baş bîtin, gel me de bîner bin. Xwedê ez gel vê birî rê danînim. Çunku bû çi? Çunku mesela pêçina bî ez feqîr im. Pêçina bî zêrî bikirim xwedê ço ew ê bîkê mor kem. Beme mehkemê. Wesa jî dê mişkîle çêbin, nexweşî dê çêbin. Quran nexweş biryar e. Ne wala. Çunku bêjê bû. Nuke ez feqîr im hûnê min gote te jî. Min pêçina bî zêrî bikirim. Û dê bem bîkê beme mehkemê mor kem. Ê no mor ken îlo Wereqa zêringirî gel dabî. Ê min pê çênabî zêrî bikirim kake pa ez çi bikim. Hone? Hema qebro ve behre tê da. Benê bi Quran. Ev bes bo feqîra êdî dibîtin. Zehmet e. Nike bo zengînê adî ye bira. Zengînê heyb. Minet pê nîne. Heske dê 100 kîlo kirî, 200 kîlo kirî. Bes Xwedê ez ê feqîr, Xwedê min ey xelama jî pê çênabît. Heqîqet ez nûke ez Kurd im. Bes piştî ev biryara derkeftî Xwedê 10 salê dijî nayînim. Heqîqet biro. Êca îşila Xwedê çêket. Heke ne xweş biryar e rastî. Daxwaza serokê herêmê dikem ev ê biryarê hilweşînîtin. Bo me feqîra jî baş e biro. Heqîqet ma ne? Êca hîviya Xwedê biro. Ev xwe tiştekî gelek baş e. Manê ez dadwerî wextê ev biryare day arêşe dîv de hatibûn lew ev biryare da. Gelek cara daçine ber sîngê dadwerî da biştê çend zêrin meselen 200 gram in da bişt belê me yê çêkirîn û ne çêkiribûn. Piştî hevjîniyê Bi car ne çêdikirin, arêşe çêdibûn, gelek cara berdan ya çêbûy. Heke biştê me yê çêkirîn jî dadwer dê daxwaza pisola zêrî jê ket. Ew jî seneda zêrî ye yanî heku bêjin dixwt li dev dadwerî. Ew xwe berî hingê jî her piştî hingê heke zererê li kurkî neket piştî hingê dê li kiçikê jê hête kirin. Yanî heke kurkî gotê me yê çêkirîn ber sîngê dadwerî û piştî hingê kiçik daxwaza zêrê dixwe biket heke pê çêbû û bo neçêket ev e zerer kiçikê jî bû. Em ne Vê dibêjin da xelk îla zêrê çêket. Ser îtîfaqa we ye ke her du kal dev dadwerî gotî me ya çêkirî an me neçêkîne an em naçêkein jî dev wa dirist e. Enî bijîne me neçêkiriye paşî dê çêkein dadwere qebîl diket. Bes hegel dev dadwerî gotî me zêrê çêkirîn û neçêkiribin û piştîngê biştê bo min çêke û neçêket arêşe peyda dibin. Ev xwe ya baş e enî bo başiya wê bo piştî hevjîniyê yanî heke vê gavê zêr çêkir. Û pisola wî bire ber sîngê dadwerî gotî ya dirist e. Ev e her duka dê tîfaqa her duka ye. Heke her dîsa her du pêk bin mitefiq bin bijîne em zêrî çênakein. Dev dadwerî lazim e bijîne em zêrî çênakein piştî hingê dê çêkein paşê ew her du tehemula mesuliyetê dikin. He pisole ev e bihayê xuramê ye çend xuram in bihayê xuramê ye senkê wê ye eyar çend e. Heq destê wî çende ron kirin ka ev e çi corê zêr ye. Hemî sercemê bo yê xurama jî wî para jî em nivîsîn. Bo nimûne ev e berî hingê me yê dinivîsî meselen ev e xuram in, ev e çend xuram in, eyar çend e, parê wê çend e hemî xidme û tewqî dişte ber sîngê dadwerî. Heke dadwerî dît yanî ya dirist e wê dikirîn ew jî dê muwafiqê ket dê hevjînê pêkîne. Xwedê bira ez xul gel nînim. Yanî însanî vê gavê ev e pitir bû asteng bû her du ka. Beynike gelek mesel da pêk verîne xwarê hemat muwafiq bûn gelek. Yanî piştî dadgehê FWD yanî ev e wekî sakekî bû jinkê çêkir. Yanî ya şive dibîte arîşte misteqbel bû her du ka jî. Xwedê bira ya min no. Çiko sanî vê gavê bira ev wereqa mesel ya zêringîrî wekî sakekî ye bû jinkê. Ez çi bêjim yanî pitir dê piştevanî bo jinkê ew dî bît yanî wextê ew bin yê pêk ve tefahum li gel ê ku du ez bim bede tanî bira çawa ne yanî bit her du ew bin yê pêk ve bijîn yanî heyatê bigehin ewa dî vê gavê wextê vî sakî çêdikin ev sake bo jinkê bi tenê îstîfade ye yanî vê gavê mesel zalam dê dê zerarmend bî.